Renge operasyona serê sibê li roja Pêncşembiyê tenê hewleke meydanî bî ji bo azadkirina pêşmergeyên girtî ku encama wê bi gotina berpirsên herêmê ev nebû ewa ku dixwastin. Her yek ji emîndarê giştiyê Wezareta Pêşmerge û berpirsê Mihwera Rojavayê Kerkûkê dibêjin, dihate texmînkirin pêşmergeyên girtî li wê girtîgehê bin, ji ber ku beriya niha dezgehên ewlehiya Herêma Kurdistanê zanyarî hebûn li ser hebûna hejmareke zor li girtiyan li wê girtîgehê. Cebar Yawer, emîndarê giştiyê Wezareta Pêşmerge bi NRT re got, Li gorî dawî amara Wezareta Pêşmerge li destpêka şerê DAIŞ'ê heta nihe 1258 pêşmerge şehîd bûne û 7301 pêşmerge jî birîndar hene û 62 pêşmerge jî bêseroşûn in. یەکێک لە ئامانجەکانی ئەو پرۆسە گەورەیە کە ئەنجام دراوە ڕزگارکردنی ئەو پێشمەرگە بێسەروشوێنانەن یان ئەو دیلانن کە ئێستا لای تیرۆرستانی داعشن کە ئێمە بە پێی ئەو ئامارەی لامانە ئەوەی کە بێسەروشوێنە ئێستا 62 کەسمان لە هێزەکانی پێشمەرگە تا ئێستا بێسەروشوێنن. Pêşmergeyên girtî li mihwerên cuda cuda ketin destê DAIŞ'ê. Dawî şer jî ku hejmarek pêşmerge ketin destê DAIŞ'ê li destpêka îsal dabû ku çekdarên DAIŞ'ê êriş kirine ser mihwerên Kerkûkê û ji ber wê 17 pêşmerge hatin girtin. Paş çend rojeka DAIŞ girte vîdeoyekê belav kir ku tê de 18 pêşmergeyên girtî di nav qefeseke asin de bi cilûbergên porteqalî bi kolanên Hewîcê digerandin. Di heyama derbasbûyî de DAIŞ'ê du car vîdeoyê şehîdkirina hejmarek li pêşmergeyên girtî belav kiriye. Lê çarenivîsa ew ên dî xuya nake. Berpirsên Wezareta Pêşmerge û Herêm çendîn caran têks kirine ku di hewla azadkirina pêşmergeyên girtî ne û her çi ji destê wan bêt yê bikin ji bo rizgarkirina wan û di heman dem de napejirîn digel DAIŞ'ê danûstandinan bikin. Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di peyamekê de li ser êrişa Hewîcê ragihand, Hikûmeta Herêm soz daye bi rizgarkirina pêşmergeyên girtî. Beriya niha hindek ji kesûkarê pêşmergeyên girtî ragihandibûn, hejmarek serok eşîretên Ereb yên Hewîcê dixwazin navbendçî bin ji bo rizgarkirina pêşmergeyên girtî. Lê ewa ku heta nihe xuya neke, ne hevla Wezareta Pêşmerge û dezgehên ewlehiya Herêm û ne jî navbendçîtî çi encam nebûne û çi pêşmergeyê bêserşûn nezivirîne di nav malbata xwe de.